ji heftiyekî zêdetir e pankartê wan bi şev û roj li erdê ye. Ew jî xwe li ber agirê ku pê xistine germ dikin. Lewre li gorî gotina van karkeran, heftê û neh karkerên ku hinek ji wan ji 15 salan zêdetir e li Ofîsa Petrolên Tirk an got Tipawê kar dikin, ji karê xwebûne. Di nava 15 salan de 7 caran îhale çêbûne. Piştî hemû îhaleyan kompaniya ku îhaleya qezanc kiriye, ew ji karê wan dûr nexistine. Lê di vê îhaleya dawiyê de ew îddia dikin ku kompaniya nû ji wan re gotiye ew ê bi wan re kar neke. Ji ber vê yekê jî şev û roj çalakiyan li dar dixin. متعیتی آنا ایحاله گرتیه ج دیاربکریه سوزده او دوی از ویاکی قبول ناکم از ظلامه منانه از بوان را بشغلم اکیبا مایه غربا مایه انا في متعیتیاتیه دبز و در دخینم مویزی ندیه چاواد که چی دیگه نزانم ایمجی 8 سال مقدی آلوه داره اول گش آل حاضر هم گش در وامانه Serdar İpek jî serkeşê vê çalakiya karkeran e. Ji bo ku karker ji karên xwe nebin, çi ji destê wî tê dike. Heta niha bi rayedarên gelek partiyên siyasî re jî hevdîtin kirine û hewla vê yekê daye ku karker ji nanê xwe nebin. Taşeron firma değişiyor tamam. Hani taşeron firma kimisi Belê fîrma diguherin kompanî diguherin hinek îhaleyan wan da dikin hinek qezanc dikin lê heta niha tu kompaniyek em ji kar dernexistine cara yekemîn e ku ev kompanî wisa dike. dışarıya bırakmadı. İşte bu firma böyle yapıyor. Ji ber ku Rêveberên kompaniya nû ku îhale qezanc kirine ne li Amedê ne, meweke tora medyayî ya Rûdawê bi rêya telefonê xwe gihande wan. Rêveberên kompaniya nû soza wê yekê dan Rûdawê ku herî kêm bi 62 karkerên berê re bixebitin û bi tu awayî wan zirarmend nekin. Wan wê sozê didin ku hûn ê 62 kesî re bixebitin wan ê wan vegerin ser karê wan. سر چاویم سر سرم براوی 62 حبیجی برا zaten evi ilo nav belî bibin wan 62 heba berawer sibê giş werin dişê xwe ciye gişa jî ser serê me ser çavê me heye. Li 13 herêmên neftê yên li Amed, Êlih û Nisêbîna Mêrdînê bi sedan karker di karê xizmetguzariya neftê de dixebitin. Piştî îhaleya nû tirsa avêtina ji kar kete dilê gelek karkeran. Rewşa karkerên neftê du îhtîmalan wê bi xwe re bîne. Ger ku ev karker di têkoşîna xwe de bi ser nekevin û venegerin ser karê xwe, wê şaxê dibe ku mutehîdên li deverên cuda karkerên berê ji kar derxin û di şûna wan de karkerên nû vegerinin ser kar. Lê eger ev karker di têkoşîna xwe de bi ser bikevin û careke din vegerin ser karê xwe, ihtimala ku mutehîdên din karkerên berê li deverên din ji kar bavêjin jî gelek kêm dibe. Maşallah dekak Rûdaw Amed.